Seyirciler tekrar ediyoruz bu metni. Bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir. Piraniya wan kesên di kudetayan de beyannama dixwînin bi zorî pê didene xwendin. Lê bêguman piraniya wan bêjerên ku kudeta ser girtî paşan wek bêjerên şoreşê lê hatîne. Bo nimûne di dîroka Iraqê de di kudetayên salên 1958 û 1963 rî de ye di kudetaya duyê bi ser Be'siyan her li sala 1963 rî de herwesa li sala 1968 jî rî de di dîroka Iraqê de çend bêjerek hebûn wekû bêjerên mizgîniya kudetayan û hatine serkarî û şoreşger wesf dikirin. Diyar e di sê kudetayên berê yên Tirkiye di kudeta 1960 û di kudeta 1971 û evca di kudeta 1980 kontrolkirina televîzyonê zor bi sinahî bûye. Herçende li salên heştêya radyoyê rolê zor geraye çunkî televîzyon direng belav bûye li Tirkiye. Lê di kudeta 1971 televîzyonê wêneyê hatine ser cadeya Supayê Tirkiye belav kiriye. Çunke ewî demî televîzyon wekî amîrekê şe'bî diçû nav hemî maleka Tirkiye. Li sala 1980 di kudetayê de rolê zor geran geraye. Lê di kudetaya heştêyan ji bilî televîzyona fermî, televîzyona ehlî jî hate damezrandin. Lê ji ber ku li wî demî were kudeta rî nedaye heta bizanîn rolê televîzyonê çi ye di wê proseyê de. Lê bi awayekê giştî bi egerê berfirebûna dezgehên televîzyonî û vekirina zêdetir ya mîdya di cîhanê de bikarînana dezgehên mîdyayê bi taybet televîzyon li ser xistina kudetayan da kêm û lewaz bûye. Çunkî wekû ewa me li Tirkiye dîtî li hember ewa ku supa dest bi ser kanalên fermî yên televîzyona Tirkiye de girtî, televîzyona dî hebû ku televîzyona ehlî bû wekû CNN Türk ku rolekê kartêker gera. Çunke şiya di wî demê mêjûyî de daxuyaniya bi rêya mobaylê ji Erdogan Serokkomar û evca Abdullah Gül Serokkomarê berê wergirin û belav bikin. Diyar e kanalê televîzyona CNN Türk zor fermî jî nîne. Çêdbî ji bîra kudetaçiyan çû bîtin destî bi ser kanalên nefermî de bigirin. Ev e di demekê de CNN Türk ji wan kanala ye ku Erdogan li van salên dumahiyê kiriye dosta xwe çi bi rêya pêdana imtiyazata bi kompanya û xwedanên wê çi bi rêya biraderên xwe ku raspardîne wan kanalan ji xwedanên wan bikirin ku xwedanên wan neyarên Erdogan bûyne. Diyar e ev plana Erdogan bo kirîna kanalên ehlî û nefermî çendîn sala karî pê diketin wekû amaje pê kirî nek ew bi xwe bikirîtin belkû bi rêya pêdana imtiyazat û dostên xwe yên dewlemend bikirîtin. Berhem jî ew bû ku dawî car di demekê giring de kanalê CNN Türk Erdogan îna ser şaşe û peyama xwe gote cemawerê xwe daxwaz jê kir bêne ser cade û şikestinê bi kudetayê îna. Dawî kudeta ku tê de televîzyonê rol geraye ew kudetaye bû ku bi ser Milošević hat li Sirbiya çunkî heta Milošević di hukmî de bû zêdebarî nemana komûnîz li Yugoslavya lê hikûmet her merkezî bû lewra ragihandin jî her merkezî bûye. Kudeta nikarît bi rêya televîzyonê bihête kirin. Lewra bila xanima bêjera TRT ya Tirkiye xema nexotin. Çunkî ev e halê hemî mîdyakareka merkezî dibîtin di demê kudetayan de. Eger kudeta serkev ba da niha ew xanima bêjer bîte xanima şoreşger.